Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sûre Nîsa ayeta 87. Xaliqê alemê wiha dibêje, Allahu la ilahe illa huve. Yanê Xweda ê ku ji wî pê ve tu mebûdê heq tune ne. Yanê Xwedayekî wisa ye ku mebûdê heq tune illa û tenê ye. A leyecme'ennekum ile yewmil qiyameti la reybe fîhî. Bê şibhe, bêguman wê ew we top bike temama li roja qiyametê we top bike. We men esdequ minallahi hedîsa. Kî xeberdan olarak ji Xweda rasttir kes heye? Fema lekum fil munafiqîne fî'eteynin. Çi bîye ji we di heqê munafiqa de win bûne du taîfa. Ev munafiq ku dibêje mesela wî wiha bîye, hinek rabûne ji Pêxember aleyhisselam îzin xwestine gotine hewa hewa Medînê ji me re xweş nayê, em dixwazin em ji Medînê derên herin balî çolê de balî Mekkê de em derên dervayê Medînê. Rabîye Pêxember selam îzna wan daye vana derketine Endî qonax bi qonax çûne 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 heta çûne gihîştine muşrika. A îca ku gihîştine muşrika endî murted bûne. Muslimana hinka ji wan re gotiye vana musulman in hinka jî gotiye ne musulman in. Li ser wan tartişmîş bûne, mucadele kirine. Xweda wiha divê, çi bîye ji we hûn heqê minafiqa da ku bûne du grûba. Wellahu du cola du celeba, wellahu erkesehum bîma kesebû. Xwedayê Teala ye ku wan yanî bolaştirmîş kiriye, wan rezîl kiriye bi vê wê dûrima ku ketine, wê fitina ku ketine ya e Xweda erkesehum yanî wan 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 şenî kiriye, wan qebîh kiriye bi sebeb çi? Bi wî bi sebeb wî tiştê ku wan kesb kiriye yanî ku rabûne çûne gihîştine muşrika. Eturîdûne en tehdû men edallallahu. Qey hûn îrade dikin, hûn dixwazin ê ku Xweda wan birbe dalaletê hûn ê wan hîdayet bikin. Hûn nikarin wan hîdayet bikin. We men yudlillahu felen tecid lehu sebîla. Ew kesê ku Xweda rê li berê hûn da kiribe, hûn nikarin rê jê re peyder bikin. Weddû lew tekfurûne kema keferû. Belê ew nas in. Ha ew dixwazin, hez dikin ku hûn jî kafir bibin çawa ew kafir bûne. A. Fetekûnûne sewaen, Win bivin wek hev. Fela tettexîzû minhum ewlîyae, Win ji kesîn likile ji wan dosta negirin, wan nekin dost ji xwe re, heta yuhacirû fî sebîlîllahî. Yanê ku li Mekkê ne û divê dîsa em dostê hev bin, kesîn likile win indî wan dost qebûl nekin, dostaniyê bi wan re nekin, heta ji wê derê hîcret nekin, careka din neyên nek ji misilmanan. Fe în tewellew, eger ku ew pişta xwe bidin we neyên, bêjin em nayên. A, fe în tewellew fexuzûhum, wan bigirin weqtulûhum, wan bikujin. Heysu wecedtumûhum, hûn li ku de leqey wan bûn, leqey wan bibin, wan bikujin. Wela tettexîzû minhum weliyyen wela nesîra, kesên likre birîn bû di cara Xweda dibe. Hûn ji wan dost û alîkara negirin. Kesinlikle xwe dûrî wan bidin. Îlla kî ne? A ji binê ji wan îstisna dike. Ji wan kesa îstisna dike kî ne? Îllellezîne ji kafiran e jî ama Xuda îstisna dike. Îllellezîne yesîlûne îlâ qewmin beynekum ve beynehum mîsaqun. Îlla evana bigihîjin hinkî ku di nabeyna we û di nabeyna wan de ehd û soz heye. Mesela. Aleyküm selam. Di vir de di vir de mesela qebîla Eslemiya di navbeyna wan û navbeyna Pêxember de aleyhisselam anlaşma hebiye, lihevhatin, sulh hebiye. A wextê Pêxember selam derketiye ji Mekkeyê Hîlal bin Uweymirê Eslemî gotiye ne ez Alî te dikim û ne di eleyê te de ez îşkê dikim. A îja ê Pêxember selam gotiye kî ku xwe bigihîne vî hîlalî jî îltîca bike bal wî va bikeve binê cîwara wî bine bikeve binê mihafaza wî ew jî dikeve binê andaşma me. Andaşma me bi eslemiya re heye. Mesela eslemiya em wan anlaşmalî ne bavra. Ê ku here xwe bigihîne wan bikeve binê hîmaya wan. Ew jî em zirarê nadinê kê, em wî nakujin, ew jî weka ku bi me re anlaşmalî be. Îllellezîne yesilûne îlâ qewmin beynekum ve beynehum mîsaqun. Îlla wan kesên ku xwe bigihînin qewmekî ku di nabeyna we û ku eslemî ne, di nabeyna we û nabeyna wan de anlaşmakî heye. Veyaxud, veyaxud hinkî din jî hene. Ew caûkum ya tên bar we, hasiret sudûruhum. Singê wan wisa teng bûye. Teng bûye, belê. A. Ew tên ba we singê singê wan teng bûye ji şer. Tamam. A. Hasiret sudûruhum en yuqatîlûkum. Ku bi we re herb bikin, singê wan teng bûye. Naxwazin bi we re herb bikin. Ew yuqatîlû qewmehum ya jî bi qewmê xwe re ku şer bikin, ji wî jî singê wan teng bûye. A van kesa mistesna, evana win wan ku bivînin wan nakujin. A çikî vana ne lê şer in, evana şer naxwazin bi we re. Belê. Yanî ev ê ku bi we re anlaşmalî bin û ev ê ku ew jî bigihîjin wan ev ê bi we re anlaşmalî û ev ê ku naxwazin bi we re şer bikin, a win vana çawa bikin? Win vana jê mistesna ne û wan li ku bîn wan nakujin. Belê. A Xweda dibê binê. Xweda piştî ewa dibêje dibê kesên likle win wan nekujin ha. Welew şa'Allahu eger Xweda bixwaze lesallatehum aleykum Xweda kare wan jî musallatê ser we bike. Feleqatelukum ew ê ew çax wara şer bikin. Fe în i'tezelukum eger ku vana xwe ji we dûr kirin û felem yuqat binê gere ew werin bigihîjin we ji Mekkeyê werin bigihîjin we. Eger ku xwe ji we dûr kirin û felem yuqatîlukum bi we re şer nekirin we elqew îleykum es-selame tamam û es-seleme ya es-selame yanî emniyet û guvenê jî dan we fema cealallahu lekum aleyhim sebîla Xwedayê Teala divê me negerandiye me negerandiye ji we re li ser wan tu rêk ya ku hûn ê herin bi wan re şer bikin û pevçûnê bikin kuştinê bikin me rêka wisa nedaye we. Çunkî vana bi we re şer nakin û xwe ji we dûr jî dikin û guvenê jî didin we, ew çaxê hûn çi dikin? Hûn rêkê tune ku hûn herin li wan xin wan bikujin. Xuda dibêje setecîdûne axerîne hûn ê bibînin hinkî din jî mewcûdê hinkî din jî qewmê din bibin ku yurîdûne en ye'menûkum we ye'menû qewmehum. Hem dixwazin we jî bidin emînkirin ji xwe û qewmê xwe jî bidin emînkirin. A û belê we ye'menû qewmehum kullema eradû îlel fitne kullema ruddû îlel fitnetî çi qerre da wan were kirin bal fitnê va yanî qewmê wan wan dawetî bal şerê bi we re bike urkîsû fîha evana xwe noq dikin wî de yanî hîç şekilmîş nabin kesên lik re dertin şerê we. A fe in lem ye'tezîlûkum eger xwe ji we negirtin û we yelqû îleykum es-selame û guvenê didin we xwe ji we nagirin yanî xwe ji we dûr dikin ama guvenê didin we. Ê guvenê didin we diçin guvenê didin hevalê xwe jî û wextê hevalê we hevalê wan yanî evê guvendana we ku guvenê didin we ne bi rastî ye. Ha û diçin guvenê didin hevalê xwe jî wextê hevalê wan wan dawetî şerê we dikin hemen tên şerê we a van kesa we yekufu eydiyehum û destê xwe ji şerê we digirin fexuzuhum. Wan bigirin, weqtulûhum wan bikujin, heysu seqîftumuhum û li ku derê leqay wan bû wan bikujin. Çimkî evana ne bi rastî vê tiştê bi we re dikin. We ulaîkum cealna lekum aleyhim sultanen mubîn a ew kes in ku Xuda gerandiye gerandiye ji we re li ser wan sultan delîleke açix Xuda ji we re ser wan gerandiye, çunkî van însana, van însana bi xayîntî, bi minafiqtî tên ji we re emniyetê didin nîşandan û hal hal çiqa hevalê wan, wan dawetî ba li şerê we ve bikin, evan yanê çekil meden tên ji şerê we dikin. Belê. Wa ma kane li mu'min en yeqtule mu'minen illa xete'en. Nîne ji mu'minekî re ku mu'minekî bikuje ne layiq e jê re. Ne layîq e jê re ku mu'min be û rawe mu'minekî xete'en bikuje ev ya ev ya yaqişmişî wî nabe. Ev ya jê re şiq nîne, ev ya jê re ewk nîne yanî. A wemen wemen qetele mu'minen xete'en kî mu'minekî xeta olarak bikuje fetehrîru reqebetin mu'minetin ew ê kolekî azad ke. Kesînlikle ew ê kolekî azad ke. Û wediyetun musellemetun îla ehlî û ew ê xwînekî jî bide çi? Bide ehlê wî mirî. Îlla en yeseddeqû, îlla ku vana wê xwîna xwe sedeqe bidin bê heya em di xwîna xwe dibirin sedeqe di riya Xwedê de karin nestînin. Yanî ehlê wî kuştî yanî ehlê kuştî rabin xwîna xwe nestînin sedeqe bidin karin. Feîn kane min qewmin eduwin lekum eger ev evê hatiye kuştin ji qewmekî be ku ew neyarê we ne yanî kafir be ji qewmekî kafir be lekum û we we mu'min ama ew kuştî mu'min e yanê qewmê wî kafir e ama ew mu'min e fetehrîru reqebetin mu'minetin we sadece hûn ê kolekî azad bikin. Hûn xwînê nadin û xwînê bidin ew ê ew neyar bidin bi sîleh û werin pê li we xin. We în kane min qewmin beynekum we beynehum mîsaqun eger ev yê hatê kuştin ji qewmekê be ku di nabeyna we û nabeyna wî de soz û andaşma heye fediyetun musellemetun ew xwîneka saxlem îla ehlî hûn ê bidinê kê û we te'alû reqebet mumînetin hûn ê kolekî jî azad bikin. Hem hûn ê xwînê bidin hem hûn ê kolekî azad bikin. Femen lem yecîd Kî ku mewcûd nebe tune mesela ku xwînê bide, fesiyamû sela şehreyn mutsabi'eynî. Ew winê çawa bikin? Winê di meha li pey hev rojî bigirin û tewbeten minallah û wê tewbekî jî yanî yanî yetûbû tewbeten minallah ew ê tewbekî ji teref Xweda tewbe bike, bê tewbe jî qebûl nabe. We kanallahu elîmen hekîme. Xwedayê Teala ye ku zana ye ve her tiştî di cî wî de datîne. We men yeqtul mu'mînen muteammîden, kî qesten mu'minekî bikuje, fecezauhu cehennemu xalîden, kesinlikle cezayê wî ebedîyen cehennem e. Xalîden fîha wê daîm di cehennemê de be. We xedîballahu aleyhî û Xweda li serê aciz dibe, aciz biye, we le'enehu we e'edde lehu ezaben elîma û Xwedê le'netê lê tîne. Û ezabekî elemlî we e'edde lehu ezaben ezîmen ezabekî mezin ji Xweda jê re hazir kiriye. Eslen jorê got ne layîq e ku mu'min mu'minekî bikuje, ez sebebê nuzûla wê ayetê dixwazim bêjim. Vê ayetê wiha nazil bûye. Yanî hawê ku Eyyaş bin Rebî dibêje, Divê ev yek ji birayê Ebû Cehil, Eyyaş bin Rebî birayê Ebû Cehil bûye. Hîcret çike diçe Medînê, diya wî son dixwe divê ne ez nan dixwim ne ez avê dixwim heta ku kurê min neyê binê vê malê û ez nakevim binê xanîkî jî ez ez ê li çolê bim. Endî Ebû Cehil û Haris bin Zeyd bin Ebî Uneyse radime diçin diçin Medînê. Diçin Medînê. Eviya li bînayîkî bîye e. Endî Ebû Ebû Cehil radibe pir zariya û dexaleta ji vî birayê xwe yê musulman dike heta wî îqna dike jê re dibêje qey Muhammed ji te re nabêje ji dê û bavê xwe re silê rehmê bike baş be qenciyê li diya xwe bike tu jî were vay diya te nan nan dixwe ne avê dixwe were were lê rehmê bike e. Hindî eviya qebûl dike dertê. Wextê ji Medînê dûr dibe, evana radibin dest û piyê wî girê didin, destê wî li pişt wî girê didin û lê dixin her yek ji wan 100 darî lê dixe çi lê dixe. Hindî eviya ji Haris re dibêje, Dibê erê eviya birayê min e li min dixe. Ana çi îşê te ye law ana çi bûye bi te tu li min dixî. Wellahî eger li cîkê ez te xalî bibînim ez te bikuşim. Evana wî tînin ba diya wî, diya wî li wê de son dixwe, dibê wellahî tu heta ji dînê xwe derneyî murted nebî ez destê te venakim. Eviya radibe bi xebera diya xwe dike, di pey de jî lê dixe ku pişta destî vedikin, destî vedikin û lê dixe hîcret dike û carka tê musulman dibe. Musulman dibe û tê tê Medînê. Tê Medînê îca di pey de Haris jî musulman dibe ew jî hîcret dike. Tê nêzî Qebayê, Quba. Quba tê gundekî nêzî Medînê ye. Li wê de Eyaş leqa wî dibe. Ev birayê Ebû Cehel nizane ku hêviya musulman bûye û nêzî wî dibe û lê dixe wî dikuje. Di pey de jê re dibêjin wellahî viya musulman bûbû. Tê ba Pêxember selam ji Pêxember re dibê dibê wellahî min nizanbû viya musulman bûye. Hindî vê ayetê nazil dibe dibê kî ku bi nezanîn rabe yekî bikuje ew ê çawa bike? Ew ê ebdekî aza bike û ê xwîna wî bide. Belê. Hindî ayet dibe ya eyyuhellezîne amenû îzâ darabtum fî sebîlillâhî Ey gelî ehlê îmanê wextê win yanî safertum fî sebîlillâhî win di riya Xweda derketin seferê fetebeyyenû win araştirma bikin, teftêş bikin, tesbît bikin kî musulman e kî ne musulman e ema nevên req û lê nexin nevên ya ne musulman e wî bikujin. Wela teqûlû lîmen elqa îleykumusselame leste mu'mînen. Nebêjin ji wan kesê ku emniyet û guvenê ya selamê bidin we, jî re nebên tu ne mu'min î û win lêxin wî bikujin a. Win wî bikujin jî tebtexûne eredel heyatê dunya. Win radibin çi dikin? Win radibin terava pertalê malê dunyayê dikin. A wisa nekin ku win wî bikujin û xenîmeta wî bînin. Feîndellahi mexanîmu kesîretun. Li ba Xweda xenîmetê pir hene. Kezalikum kuntum min qeblu, berê hûn jî ne misilman bûn, hûn jî weka wî bûn. Hûn weka wî bûn, hûn zahirê Xweda misilman bûn û Xwedê qebûl kir. Femennallahu, şerîet bi zahirê qebûl dike. Femennallahu aleykum, Xwedayê Teala minnetê li ser we kir. Fetebeyenû, Xweda careka din vê tesbît bikin. Araştirma bikin, teftêş bikin, ema bi nezanî nekujin însanan. Înnellahe kane bima te'melûne xebîra, Muheqeq Xweda bi kirinê we xeberdar e, dizane. Sebebê nuzûla vê ayetê jî ev e, ez ji we re bêjim. Belê. Eğer çawa biye sebebê nuzûla wî jî Pêxember aleyhisselam Mîrdas binû Nehîk Mîrdas binû Nehîk Ev ya jî ji ji ehlê Fedekê bîye. Ji ehlê Fedekê bîye, musulman bîye ji qewmê xwe û tenê musulman bîye. Ji qewmê wî ji xeyrî pa kes musulman nebîye. Îndî ordiyeka Peyamber selam radimin diçin ku wê derê hicûmî ser vê Fedekê bikin, qewmê wî bikin. A ewê ordiyê jî Xalib bin Fedalet el-Leysî qomutanê wî bûye. Ev vanê hanê saxik direvin ema biyê misilman Mîrdas nareve. Çima? Çimkî bi îslama xwe guvenmiş dibe, îtîbar dike nareve. Wextê ku hespê wan dibîne diçe balî heywanê xwe va, heywanê xwe dibe bal jorê çiya va, jorê çiya va. Wiha dide jorê, wextê vana tên digihîjinekê tekbîr didin, eviya ji bo wana tekbîr dide otê xorê. Dibê La îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Esselamu aleykum. Û selam dide li wan. Usame bin Zeyd radibe wî dikuje û pazê wî dide pêşiya xwe tîne. A vana radibin tên ji pêxember re, ev eskerê Îslamê ji Pêxember re aleyhisselam mesela wî dibêjin. Pêxember selam li ser viya pir mehzûn dibe, mehzûniyekî pir şidetlî mehzûn dibe. Piştî ku mehzûn dibe, dibê jê re dibê te wî kuşt, niyeta te ew tiştê ku pê re bû wî heywanê ku wî heywanê wî hebû te wî heywanî baniya. Ateşbûna wî wî kuşt. Di pey de radibe li ser Usame vê ayetê dixwîne. Ev Usame jê re dibêje ya Resûlullah îstexfîr lî teleba xefrandina gunayên min bike. Ê Pêxember selam jê re dibêje fekeyfe bi la îlahe îllallah. Tê çawa bikî li qarşî la îlahe îllallah. Roja qiyametê ku la îlahe îllallah bi te re ve dawetçî tê çawa bikî. Usame dibê Peyamber selam evî tiştî got heta min xweste ku ez misilman nebûma heta wê rojê heta wê rojê ez misilman nebûma het îlla ez ew çaxê hê misilman bûma. Sum di pey da me teleba xefrandina gunayê xwe jê kir me di pey de vê tekra teleba xefrandina gunayê xwe ji pêxember kir Peyamber selam got çi? Got hera kolekî azad bike. Belê.